Ferz e ku qisasiyet were standin. Femen ufiye lehu min axihi şeyun Eger jê re ji teref birayê wî ve were efûkirin tiştek jê yanî xwe yê meqtûlî ê ku hatiye kuştin gotin ku em heyfa xwe nahilênin em qisasiyetê nastênin wî efû kirin tamam wextê ku wî efû bikin fe îttîba'un bil ma'rûf naxwe divê ku Bi qencî em tev bigerin, piştî ku wî efû kirina divê ku êdî hev were kuştin. Xweyê wî kesê ku hatiye kuştin, xweyê meqtûlî. Piştî ku tev ya xwe bikine yek qerara xwe bidin bê em ê wî efû bikin, tamam. Divê ku na xwe êdî em bela xwe li wan nedin. Û êdî terefê qatilî jî divê ku êdî xwînekê bidê meqtûlî yê ku hatiye kuştin. Wa edaun îleyh bi îhsan. Divê ku bi xweşkatî xwîna wî teslîmî xwediyê wî bike. Eva Xwedê Teala ewil qisasiyet ferz kir. Got ferz e qatil were kuştin. Lê got heger xweyê wî wî efû bikin tamam îdî hingî em bela xwe li wan nadin, em naçin wî qatilî nakujin, kes nikare bê weleyî de ez ê herim heyfa xwe lênim. Yekî tenê jî di nav malbata wî de xweyê wî yê nêzîk qerarê bidin got bê em wî nakujin, ev ê din herin got bê em ê çin heyfa xwe hilênin pê gunehkar dibin. Û terefê qatilî jî dibê ku çi bike? Ê ku kuştin kiriya dibê ku perena yanî xwîna wî teslîm bike. Zalike texfîfun min Rabbîkum we rehmetun. Ev barsiviktayîka ji teref Rabbê we ve û ev rehmeka. Ev jî qenciyeka. Ev rehmeka Xwedê Teala li me kiriye. Yanî di nav we de wextê ku kuştin çê bibe, heger xweyê wî hemû qebûl bikin, bê wê were kuştin ji xweyê were kuştin. Got bê na wela nayê kuştin yekî tenê jî got bê na wela em wî nakujin. Îdî hingî divê ku xwîneke mezin, xwîneke giran were teslîmkirin ji xwediyê bi yê ku hatiye kuştin re. Ev jî bar siviktayiyek e. Femen i'teda ba'de zalika kî piştre herê ji hed derbas bike yanî bê ez ê herim heyfa xwe hilênim felehu ezabun elîm jê re ezabekî bi êş heye. Naxwe got malbata wî de yekî tenê jî wî efû kir êdî em nema karin herin wî bikujin. Yê ku bêna wela ez ê herim bikujim ev ya ezabekî elîm ezabekî bi êş Xwedê Teala dibê jê re heye. Ê de ka mêzênin îdî di nav millet de çawa heye, çi dibê? Kê kuştin kiribe dibê ku ew were kuştin. Wî naçin nakujin, diçin aqrebayekî wî ji nêzîk ve yan ji dûr ve diçin wî dikujin. Dibê em jî ji wê malbatê, ji wê eşîrê, ji wê qebîlê em ê heyfa xwe hilênin. Bê kê kuştin kiriye dibê ku ew bi xwe were kuştin. Te herê bavê wî jî bikujê, tu birayê wî jî kujê, tu zarwê wî jî bikujê çênabê, qetil e. Ew jî dibê qetileke diduwa. Bi kêr nayê. Wekî din ev kuştin wê ne bi destê şexsa çêbibê. Dibê ku bi destê hakimê îslamê, bi destê dewleta îslamê were kirin. Yanî kesek bi serê xwe nikare herê vê îşî bike. Welekum fil qisasi heyatun ya ulil elbab. Hey aqilmendno, hey xwedî hişno, ji we re di vê mesela qisasê de heyat û jiyan heye. Yani wextê ku ev qisasiyet werê pêkanîn bi xêra vê qisasiyetê îdî wê jiyan û heyat çêbibe di nav me de. Yanî çawa wê heyat çêbibe? Wexta ku yek zanibe ew ê were kuştin, naçe kuştinê nake. Gava bê wela ez herim filan kes bikuşim, naxwe ez jî ez ê me kuştin, cezayê min wê qisas bê, ji wê tirsê îdî naçe kuştinê nake. Ava heyata wî kesê ku qesda kuştina wî kiribû, heyata wî jî xilas bû. Ew jî ji xwe re ji mirinê xilas bû, heyata qezenç kir, bi dest xist. Û got kuştiba neydi ev jî qatil jî wê hatibane kuştin ê ava heyata wî jî xilas bû. Bi xêra vê qisasiyetê heyata her du qatilî yê got kujê û yê got tê kuştin heyata her dua jî hate xilaskirin. Lê got qisasiyet nebê got hepis bê weke got niha dunya dewletê dunyayê hemû ê xeyrî îslamî vê qanûne hepsê derdixin dibê ê got kuştinê bike ew jî Em wî nakujin, em ê wî bikine hepsê de. Ê ji hepsê natirsê. Qîma xwe ji ewil de bi hepsê tênê. Her em televîzyona de dibînin ku. Diçin dikujin. Ma ev însanên ku çê kuştinê dike ma qey nizanî ku wê kepê hepsê de. Belê. Hepis wî natirsênî. Ew hepis wî ji kuştinê dûr nayêxî. Qîma xwe bi hepsê tênî. 20 sala, 10 sala jî di hepsê de razê, roja ku derket dîsa berê xwe nadê malê bi dest xwe re diçê dibe ez ê herim yekî dî jî heye ez ê wî jî bikujim û dibe ez ê vegerime hepsê. Bila ez hepsê de bimirim jî dibe ez ê herim wî bikujim. Mesela qîma xwe bi hepsê tênê. Ê Rabbê alemê ji bo ku dizanê tebîetê însanî wî çêkiriye zanê ku ew însan ji hepsê natirsê. Lomanê ev cezayê hepsê nedaye, însan ji çi tirsê ji kuştinê tirsê. Gotiye ku tu bikujê tu jê werê kuştin. Ha ji ber wê yekê dî lingê xwe baskî xwe vedikişênê. Eva bi sebeb wê yekê ew jî heyata wî jî xilas bû û ya wî yê dî jî xilas bû. Naxwe di îslamê de cezayê hepsê ji bo kuştinê cezayê hepsê çênabê nîne. Ya divê ku ew jî were kuştin ya divê ku heger newê kuştin jî xwe yê wî wî efû bikin Ew ê xwîneke giran, heqê xwîna wî 100 deve wê bidin û wê salekê jî em ê wî ji welatê wî dûr bêxin, em ê bişêne surgunê û bi vî hawayî em ê wî ceza bikin. Em niha mêzênin dewletê dinyayê hemî heps û zîndanê wa tijene ji qatila. Îdî rê di hepsa de namênê, yê efwekê ji wan re derxin û yê hemû berdin derva, wê çin dîsa kuştinê bikin û wê dîsa herine hepsê. Ya ev ne çareserî ye. Qanûnê beşerî nabine çareserî. Rabbê alemê em çêkirina ji me re kîjan qanûn û nîzam baş e ew çêtir bi me dizanê.